Berî ku yek ningê xwe bavêje nava kampa penaberên Rohingyayê li taxa Kalindi Kunj li Delhiyê ye, posterek mezin dibêje ku penaber ne ji vî derê ne. Xwediyê ev erdî ji bakurê Hindistanê ye. Penaberên Rohingyayî wekî Kabir neçar hatinin hiştin ku werin vî kampê, dema şewatek mezin di meha Nîsanê de kampa wan a eslî hilweşandibû. Kuç baça nehî, sirf can baçî hamara. Ti tiştek nemaye tenê jiyana me. Her tiştê me heye şeş mangan destî nabû her hemî şewtî. Heta cilên me jî. Hinge penaberên Rohingyayê li bikonên Mişambe de li ser perçeyek erde ku eydê Weqfa Zekatê ye jiyana xwe berdewam kirin. Weqfa Zekatê rêxistinek xêrxwaziya misilmanan e. Piştî şewatê Weqfa Zekatê ji bo penaberan dest pê kir ku xaniyên bi aspet û teneke ava bike. Piştî destpêkirina xaniyan hat fêmkirin ku 110 metreyên kampê milkê eyaleta Uttar Pradesh heye. जो भी प्रोसीजर डिले हो रहा है Dadgehê daxwaz ji me kir ku em destûrê bidin van mirovan heta ku sinûr bête diyarkirin. Li ser vê daxwazê me ev mirov li vê derê cih kir. Her wiha ev yek ji bo penaberan jî tiştekî zor e. Weqfa Zekatê ji bo her rojê 146 dolar dide ku konan li vir bihêle. Ev yek ji bo rêxistinê jî aliyê aborî da barekî gelek giran e. Ev yek dîsa ji bo penaberên ku di nava kabloyên vekirî û plastîk da dijîn gelek talûke ye ku ev bûbû sedema şewata yekemîn. Eger bariş hote to Dema baran dibare av ji hemî aliyan ve derbasî konê me dibe. Hemî tişt û xwarina me şil dibin. Ji sedemên mirovayetiyê em dixwazin kesên li vir dijîn dilxweş bin. Gelek zarokên sava li vir hene nexwazin ziyanek bigihe wan. Ji bo nêzîkî 250 penaberên Rohingyayî ku di hundirê kampa Keşabar de dijîn, zirar dîtin mîna hevalek rojane û berdewam dimîne. Tevî ku ew li benda stergeh û ewlekarî ne.